No Yunanista, Avrupa bas. Bunlar insaniyet yok bunlarda. Siviller duruyor, çocuklar duruyor, herkes duruyor. Welatên Avrupayê dibin binya NATOyê de Efxanistan îşgal kirin û bû sebeba koçberiyê. Ana ev welatan koçberên Efxanan şûnde dişinin welatên wan. Almanya, Hollanda, Avusturya, Belçika, Danimarka û Yunanistan dixwazin koçberên ku îltîca û strîn wan natin qebûl kirin şûnde bişînin Efxanistanê. Di vê çerçovê de van welatan îmzaya xwe ya hepar û müşterek avêtin mektûbê. Di mektûbê de hatî ifadekirin li dünyaya Efxanistan di rêza duyemîn de ye ku herî zêde koçber tê welatên Efxanistanê. Di mektûbê de hat gotin gel müracaatên îltîcayê û strînînên ku hatinin redkirin bên qebûl kirin wê ji yên din re bibin mîsal û mînekek nebaş. Ev jî dibe sebeba hatina gelek koçberan. Di mektûbê de hat ifadekirin 4 milyon û 600 hezar Afxan ji welatê xwe bûnin. Ji teref Komîsyona Yekîtiya Avrupayê ve bang li welatên der û dora Efxanistanê hat kirin da ku derhexê koçberan de hevkariyê bikin. Komeleyên koçberan nerazibûnê xwe nîşanê vê mektûbê dan. Komela koçberan a Hollandayê li ser Twitterê beyan da şûnde şandina koçberan hat rexnekirin. Lêkolîna navendeya ku li ser polîtîkayên koçberiyê dikir jî îfade kir. Ev qarar wê di rûpelên tarîxê de wek şerm û fedyakê cî bigire. Endamê Partiya Keska Partiya Parlamentoya Yekîtiya Avrupayê hana nû amnan jî wiha nerazibûnê xwe nîşanê vê mektûbê da. Gelo Almanyayê çima îmza avêt vê mektûbê.